Baş temaşevanên hêja. Wek her kesê em îro jî bi awayekî zindî li ser ekranên Bed Muzîk em mêvanê mala we ne. Hêvî dikin em ê îro jî bernameke xweş û rengîn bi hev re derbas bikin. Belê temaşevanên hêja îro jî me bernameke xweş bo we amade kiriye. Mêvanekî hêja, hunermendekî jin bi dengê xwe yê xweş bi berhema xwe ya nû îro mêvanê me ye. Hûn jî karin bi riya telefonê tevlî bernama me bibin. Em ê bi telefonê we gelekî kêfxweş bibin û nê bi telefonê xwe reng bidin bernama me. Lê belê ku ez dest bi bernama xwe bikim ez dixwazim bi klîbek nû, klîba Ferhat Xweşrêwî bi klîba Aydê bernama xwe vekim. Belê niha win û klîba Ferda Ferhat Xweşrêwî klîba Aydê bi hev re ne. دەنگ و تۆ هۆ ئەڵاوۆ تو نییە نییە چون خەمی و مێنیانۆ بێکەسیم تو نییە نییە چون خەمی و مێنیانۆ بێکەسیم بوری وە خێم بەرکەرێکیم باخم ڕەمۆ وە ئەڵاوۆ بوری وە خێم بەرکەرێکیم باخم ڕەمۆ وە ئەڵایە. شەوە نێسەر و زام و دڵیم تو لەوای دنی ئێوە کڵشەوە نێسەر و زام و دڵیم ئاخ کەمڵ پێتر و گوزامی هورکەن و هۆ ئەڵەوە ئاخ کەمڵ پێتر و گوزامی هورکەن و هۆ ئەڵەوە تو مەلیویایە و خەیاڵ مكم خيلي وبورحني ملا وعزيزكم ورمكم خيلي وبورحني ملا وعزيزكم. نازەکیم بەشکمی وشێ و دڵ تەوافی و چەرکەروێ هۆ ئەڵەو بەشکمی وشێ و دڵ تەوافی و چەرکەروێ هۆ ئەڵەیۆ کومەلیویا خەیاڵ هەرمەنوێ هۆ ئەڵەو ئەو ئەنەل تۆ وێ بینانم دەنگ و تو هۆ ئەڵەو کومەلیویا خەیاڵ هەرمەنوێ هۆ ئەڵەو Belê temaşevanên hêja me bi hev re qilîba Ferhat Xweşrêwî qilîba Aydê bi hev re temaşe kir. Niha dixwazim gazê mêvana xwe bikim weke min serê bernama xwe de got îro mêvanekê min hunermendeke jin hunermendeke bi dengê xwe yê xweş û berhema xwe yê nû îro bernama mêvanê bernama newayî ez niha dixwazim gazê Bêrîvan Alp bikim. Belê Bêrîvan. Tu bi xêr hatî. Ya bi xêrê dixwazim. Kerem ke. Tu çawa yî Bêrîvan? Tu bi xêr hatî careke din. Ez gelek baş im, spas dikim. Spas bo ku te kirim me mêvanê bernama xwe, Em gelek spas dikin, sax bê. Gelek spasiya we dikim û silavê xwe dişînim ji hemû kesên ha li me temaşe dikin li ber ekranê xwe. Belê. Dişînim ji her çar parçeyê Kurdistan re, ji her kurdekî re ku niha li me temaşe dike û nake jî. Weke hûn jî dizanin îsal ji her salê bêtir em di serhildan û berxwedanê de bûn. Silav li berxwedana gelê Kurd û silav li hemû Kurd û Em ji tevî nêrînên te dibin em spas dikin ku tîro mêvana bernama ne wayî berhema xwe yê nû tîro li gel me yî em ê stranê te yê nû guhdar bikin. Ji xwe me guhdar kiribû îro ji bo temaşevanên ku guhdar nekiribin îro cara yekemîn li vir guhdar bikin. Em ê li ser berhema te biaxivin ser jiyana te çand û hunerê û ser tabî ku kî de gotî berxwedana Bakur ser çand û hunerê bi giştî. Lê berî ku em dest bi sohbeta xwe bikin dixwazim bi stranek çi em berhema bernama xwe vekin dûr em berdewam bikin. Bi strana Ferhat. Niha di dorê de strana Ferhat heye muzîk anonîm gotin ê mamoste Cigerxwîn in. Belê. Ez wê stranê ji we re pêşkêş bikim. Baş. Megrî pir delalî Seyranê megrî xwe menalîne Da dost û heval tev nebin xemgîn Li meşa nebin dijmin û neyar Da dost û heval tev nebin xemgîn Li meşa nebin dijmin û neyar. Haydi em rûnin ser çemê Amed Em jê bipirsin kahniya Amed Kanê ew birc û sera û bajar Kanê Kurdistan ka welatê me Kanê ew birc û sera û bajar Kanê Kurdistan ka welatê me. Sanata te xweş bi rastî jî. Mamoste Cigerxwîn jî bi rastî jî gotina wisa sankî îro hatî nivîsandin yanî. Bi rastî li gorî wê demê yanî li her di şehrê wî de her gotinek wî her stranek wî Tu dibê qe li gorî vê demê û ew ê her tim li gorî her demê û. Belê ji ber ku niha sûr jî bi rastî jî di wî halî de yanî ew wisa xera kirin weke ku ew derhatibe ku Hayrê em binêrin yanî em jê bipirsin. Belê bi rastî jî. Kanê welat, kanê Kurdistan. Gelek rast e. Rastî gotinê mamoste Cigerxwîn gelek hêja ne. Em ê ser van jî biaxivin. Belê bi rastî jî. Em ê ser berhema te jî biaxivin lê bi destpêkê em dixwazin ji devê Bêrîvan em bipirsin ka Bêrîvan kî ye, ji ku ye. Hinekî wisa kursa jiyana te em ji te guhdar bikin. Dû re em ê hinekî ser jiyana te ya çend hunerê jî biaxivin. Bêrîvan ji Amedê Belê. navçeya Erqenî, navbera Erqenî û gundekî navbera Erqenî û nêzî Çêrmûgê li navberê hatiye dunê. Belê. Çend sal in nêzî 30 sal em li Swêd li bajarê Stockholmê dijîm. Derveyî welat weke gelek kesan. Belê. Demek dirêj çêbûye. Hûn tu diçî tê lê ez bawer dikim. Diçim têm erê. Belê. Zû de neçûme bi rastî ev bû çend sal ez neçûme lê diçim têm yanê. Ji ber ku rewşa wir jî hat û hinekî dişopînin ew xemgînî jî gelek heye ji bo we. Rewşî hatiye guhertin ji xwe em her kes yanê dibînin ser ekranê Televîzyona û riya medya û dibînin yanê rewşî weke berê ne ne. Belê rast e. Meriv jî êdî yanê kes wer zêde li meriv nizan meriv çawa here her kes mesela çûne bajarê metrepola û zehmet e meriv here kesî her kesî bibîne jî. Rast. Çûndin jî çend sal e çê nebûyî lê ez difikirim herim Amed ji bo me xeyaleke ez niha dixwazim bibînim yanê. Demek dirêj neçûma. Belê baş e. Hêvî dikim ku tu herê jî rêya te vekirî be. Wisa bêjin silavê me jî. Belê bi rastî jî. Amed rêya hemû Kurda ye. Gelek rast e. Niha dixwazim hinekî em ser xebatên tê muzîkê te çawa dest pê kirin? Ev bû çend sal te bi karê çand û hunerê ve mijûlî? Te li welat dest pê kir an li Swêdê? Na karê çand û hunerê min li Swêd dest pê kir. Di salê destpêka salê nodî de em dema nû hatibûn Swêd. Belê. Di biriya saziyê me tevlî çand û hunerê bûm. Her awayê çand û hunerê ne tenê muzîk bû wê demê. Folklor bû, şano bû, govend bû. Wê demê her tişt meriv bi hev re dikir. Wê demê min dest pê kir. Gelek sala jî min bi awayê amator got li şev û şahiya da bi taybetî li şevê Skandinavya. Belê. Gelek sala min dewam kir. Pişt re ev çend salê dawiyê min hinekî ji muzîkê dûr ketim. Ew jî girêdayî malbatê bû, girêdayî em bêjin dibistana min bû. Xwendinê ji ber wisa. Xwendinê bû. Lê belê tim di fikrê min de, di heşê min de li ciyekî hebû. Yanî min tim digot ez rojek vegerim dîsa kar û xebata Tu bi xêr hatî vegera te pir baş çêbû yanî. Spas dikim. Her wiha albumek tim di xeyalê min de hebû yanî xewna min de hebû ji xwe. Belê. Baş e. Wexta te dest pê kir yanî nav malbatê de kes hebû an te kê guhdar dikir? Ya tesîrek çawa li te bû mesela hem şano hem govend û hem muzîkê Mesela muzîk çima mesela ew balkêşiyayê çi bû ji bo te? Dengê te an gotin pir xweş e bêrî van gelê tu strana bêjê. Bi çi rengî bû? Ya rastî ez bi xwe nizanim. Min tê bîra min yanî gorî tê dij yanî tê bîra min nayê bîra min ji zaroktiya min de ji muzîkê min her hez kiriye û her gudarî kiriye. Lê ez tê bîra min ez bi ciyekî min gotibû ji xwe ez bi dengê radyoya Erîwanê bi dengê klamê me yê Klasîkê berê ez mezin bûm me dikarim bêje. Ew jî demekî malbatê gudarî dikir ku min jî gudarî kir. Lê di malbatê de wer hunermendan jî dengbêj tune ne, di malbata min bi xwe de tune ne. Deng jî xweş a jî nexweş nizanim. Ew hêsek wisa bi min re çêbû, min got ez ê bi xwe jî bêjim. Tesîra gelek hunermendê weke em bêjin Eyşe Şan, Meyrem Xan ku di wa salê zor û zehmetiye de dest pê kirin, tesîra wa jî li ser min heye. Zaroktiya xwe de min digot ka stran gotin çawa ye, yanî ev çawa strana dibêjin. Ev ji radyoyê min gudarî dikir, yanî di radyoyê de berê ez zêde berê jî dibêjim lê yanî dema min de televîzyon û tiştên wisa jî tune bûn. Med muzîk vê dawiyê derket. Hinekî wiha bû yanî. Belê. Yanî ji ber ku behsa Meyrem Xan kir, Eyşe Şan kir, hunermendên girdastî jî ku aliyê jinan de dibêjim ku nayên jibîrkirin û her dûm pêşengiya çand û hunera Kurd kirin. Wekî jinekî ez dixwazim vê jî hanê ez bawer dikim gelek jî meraq dikin ji ber ku wexta tu dibê jin nav civakê de tu zanî çiqas zehmetiyê dikişîn li her alî de lê wexta çand û huner û jin ew hê bi serê xwe zehmetiyeke mezin e. Di alî de te tengasî kişandin aliyê civakê de an malbatî de wexta te dest pê kir an jî niha jî ji ber ku gelek mînak hene min xwest ku ka te jî di alî de. Niha her tişt ser daxwazê daxwaza meriv hew hinekî jî jin jin di her alî de yanê jin di her alî de dibê berxwedanê çêbike di her alî de dibê li ber xwe bide û li ser daxwaza xwe bisekine. Aliyê muzîkê de kesî kes dibêjim di malbata min de bi rastî wer bû asteng an jî got tu yanê vî karê ji ber ku muzîkê neke kes astengek wisa çê nebû. Piştgiriya malbatê hebû. Tam yanê belovacayê wî her kesê karibûn gelekî jî alîkariya min kirin. Mesela dayika min di vî warî de alî çand û hunerê de zêde zêde alîkariya zarokan dikir. Zêde zêde alîkariya derdora xwe, hevala, dostak qasî destê were dikir. Tu tengasiyê wisa çê nebûn lê dema meriv dinêre hunermendê me yê berê di çi zor û zehmetiya de, di çi bi çi tengasiya çanda xwe li ser çanda xwe sekinîn, çanda xwe berdewam kirin. Wê demê di dema weke me got destpêkê de Meyrem Xan, Eyşe Şan û gelek hunermendê din jî weke wa Bi taybetî hunermendê jin îmkan jî tune bûn. Yanî ne tenê ku muzîk ji bo jinê tiştekî qedexe bû. Belê. Lê va demê dawiyê meriv dikane bêje yanî gelekî pêşketiye û jî bi saya serê va 30 salê dawiyê şoreşek heye bi rastî li her derê serheldan çêkir di her civakê de, di her awayî de, di her warî de her wiha warê çand û hunerê de, warê hunerî jî Guhartinên guhartinên baş hatin çêkirin. Helbet dil dixwaze bêtir hîna çêbin. Hêviya me jê bi rastî jî. Yani wisa astengî wisa mezin çênebûn. Kam binêrin ji wir şûnda. Êdiyana aliyê malbatî çi nabe ama mesela civak hinek bi rastî jî gelek hat guhertin weke te gotî ev sê salê lê dîsa jî em gelek hunermendên jin nas dikin ku di wî alî de ye ê ku dixwazin bikin jî nikarin. Duya di aliyê bakur de jî belkî aliyê başûr, rojhilat, rojava bêjim lê weke te gotî bi saya şoreşê gelek tişt hatin guhertin. Hêvî dikim hê bêhtir jî were guhertin di aliyê jinê de hêviya me ew e. Nizanim. Belkî min jî li Kurdistanê çêkira belkî jî hin guhertinê din hebûn belkî tiştek din yanê batana pêşiya min an jî belkî bi çavekî din belkî bi awayê din nêrînek din Lê ne wek berê. batana lê berê ez li xwe li bajarê Stockholmê yanê li wir min albûm çêkir bi salayê jî ez li vir im. Lê dema albûm derket nêzîkbûna derdorê, malbatê, dosta, hevala kesê ku me nas dikin, nas nakin nêzîkbûnek pozîtîf bû. Her kesî yanê pîrozbayî kêfxweşî xwe diyarî min kirin. Ez jî gelek gelek dîsa spas dikim. Em gelek em jî û du alî de hem te hem malbatê û civakê pîroz dikin. Hêvî dikim her tim bi vî rengî derbas bibe. Niha em stran te duyemîn Binevşa Robarî em ji te guhdar bikin, dû re em berdewam bikin, li ser jî biaxivin, hinek li ser berhemê jî biaxivin. Ê baş e, bin Binevşa Robarî jî ez bi xwe gelek ji wê stanê hez dikim, ji ber him li ser hevalê şehîd hatiye gotin, him jî gotin û muzîkê wê stranê mamoste Aram Tîgran in. Ji bo bîranîna hemû şehîdan bêjin naxwe. Ser bîranîna hemû şehîda û her wiha bîranîna mamoste Aram Tîgran ku ew deryayek meriv dikane bêje li pişt xwe heşt hem yanê hêvîdar im hêvîdar im hunermendê Kurd layiqî çanda wî layiqî hunera wî layiqî strana wî layiqî gotinê wî bêjin ne ku xirab bikin yan jî biguhêrin. Binevşa Robarî. Belê kerem ke. Karî wisa ortî de ji xwe re sahneya te yî tu rehet î. jar û barî. Tu ji gelê Kurda re bûye diyarî. Tu bûyî mêvanê axa Dersimê. Tu binevşî binevşa ava Mizûrê. Çawa hatî wisa jî çûyî bi mêvanî. Bûyî mêvanê Bêrîvan û Zîlanê. Çawa hatî wisa jî çûyî bi mêvanî. Bûyî mêvanê Bêrîvan û Zîlanê. Heywax heywax tu binevşa robarî. Tu ji gelê Kurda re bûye diyarî. Heywax heywax tu binevşa robarî. Tu ji gelê Kurda re bûye diyarî. Tu şorişgerî ji me re pir xelatî. Jiyana dilê zarokê welatî. Ez hevalim gelo bêjin kî me ez. Ez şehîdê vê axê me ez namirim. Ez hevalim gelo bêjin kî me ez. Ez şehîdê vê axê me ez namirim. Heywax heywax tu binevşa robarî. Tu ji gelê Kurda re bûye diyarî. Heywax heywax tu binevşa robarî. Tu ji gelê Kurda re bûye diyarî. Saeta te xweş bi rastî jî. Gelek spas dikim. Mamosta Aram Çekdan ji gelekî baş nivîsandî. Weke te serî de got bi rastî jî ew ti care nayên ji bîr kirin. Ne gotinê wan ne muzîkê wan ne ew bi xwe ji ber ku kedeke gelekî mezin Rast e. dane bi rastî jî. Niha hinekî Keda wan dixwazim nayê ji bîr kirin. Belê bi rastî jî. Ez niha hinekî ser berhema te biaxivin. Em wisa şanê kamera bikin. Bêrîvan hat navê Xewn. Em karin hemû standê Mîr Muzîkê re bibînin. Ev demeke hatî belavkirin. Em dibên careke dî ser xêrê ve berhema te. Gelek spas. Û em hinekî Du saliyan derketiye. Belê. Em hinekî dixwazin li ser biaxivin çend berhema pêk tê û çend stran in, stran yekî ne û aranjor wek aranjor bi kê re xebitî, çiqa demê de xebitî. Wisa çîroka berhema te em ji te guhdar bikin. Di serî de me got em ê 10 stran an jî 11 strana çê bikin. Belê. Lê me li 9 strana heşt li cem Mîr Multimedya me çê kir. Belê. Aranjorê vê albûmê jî hunermend Memo Gül. Belê. Spasiya xwe ji heval Memo re dikim eger li me temaşe bike. Silav re ji bo hemû xebatkarên Me Mîr xebatekî Multimedya. bi rastî kêfxweş baş bi ev re derbas kir. Du sal ez bar dikim de wexta wê girt ji destpêkê û hetanî derxistina wê. Hinekî problemê teknîkî hebûn, çûndin û hatin hebû, di wê demek me navber da, hilbijartina strana hebû, me çi dibijart û diguhart û ev dibû ev nabe û ji ber ku albûma ewlî ye tecrübe jî kêm in. Rast e. Ser hinek wisa yanê du sal girtin, 2004 a bawer dikim festîvalê da bû derket. Peki stran yê xwe yê te hene ku te nivîsandin yê kesan yê kê? Du stran yê min in di vê albûmê de. Strana Xewn a min e û stranek di dawiya bernameyê de bêjin li ser hunermendê nemir Serhat min çêkiriye ew ê min in, gotin û muzîk ê min in. Ê din min got wek mamoste Cigerxwîn, mamoste Aram Tîkran yek du heb soranî di albûma min de hene. Yek strana Hesen, mamoste Hesen Zîrek û yek jî folklorîk e. Gelerî sana gelerî hene. Gelek her rengê de heye yani aslında. Herema Anatoliya Navîn belku bira min got ew jî hebin. Stranek wisa min bi xwe gudarî dikir ne wisa zêde tiştekî ku bira illa bîla xerî û bi stranek tê naskirin. Ew jî wê de wê de strana aliyê Anatoliya Navîn tê gudarîkirin. Stran yanî albûm ji va strana pêk tê. Stran te bi xwe hilbijartin an jî wek aranjor an jî hevalên te yanî kîjan li gor dengê te an stîla te? Ez û heval Memo bûn bi rastî stîla me got ev stîla wisa ev stran li dengê te tên. Li dengê te tên. Belê. Gelek stranên din jî hebûn me got em bêjin nebêjin me wisa qirar nedayê. Hêvîdar im di albûmek din de em ê bikaribin rojê nû de daha bêhtir karên baştir karên bêhtir Stranên belkî hilbijartinên bêhtir yani baştir em çêbikin. Belê. Îcarê wisa bû. Baş e. Te got du stran yê min in te bi xwe jî herhalde dinivîsên de xwe wê demê. Demeke dirêj te nivîsên an ji bo berhemê ji xwe te? Na û stranê min a yek bi rastî stranek gelek zû de yê kevn bû yanî ji xwe navê albûmê jî min kirî xewn stranek wisa xewn yani li ser xewnek bû wisa hat em bêjin hêzek wisa ku ez binivîsim car cara dinivîsim min stranê min hene ku min îna negotine di albûmê de jî stranêk min bi xwe ku tê de bigotanan hebûn ji ber me got albûma ewlî ye stranê meriv nû çêke zehmet e hinkî milet nas bikû yanî gel nas bikû tu bi xwe jî ji bo min jî zehmet bû. Car cara nivîsim car cara têm wisa hêsê hêsê Ew îlham dibên ya ew atmosferekî dikevî mirov îlhama hunermendiyê car cara tê gotinên xweş. Hebin ez dinivîsim yanê. Ew ser hunermend Serhat ew stran bi rastî bi hêzekî xemgînî û hêzekî ku bi rastî min ev min hunermend Serhat tenê carekî dîbû hatibû şevê Skandinavyayê. Lê hema wendakirinek mezin bû ji ber ku ji bo çanda hunera gelê Kurd a me hemû Kurda wisa hêzek wisa hestek hestê min çêbûn ku ez karibim di gotina belkî layiqî wî nebe jî lê gelek hunermenda stranên baştir çêkirina ew jî Lê dîsa jî ew hestên te ne yani ji dilê te ew hatiye bi rastî jî ew jî xebatek baş e. Li gorî hestê me bûn. Te navê berhema xwe xistî xewn. Ew sedema wê mesela ez ji bo navê stranê jî xewn e û bi xwe te nivîsandî ew yani çima te xist mesela sedema wê çi ye? Dema meriv wisa behsa albûma û tişta dike ez bawer dikim ev tim tê heşê me ecaba Temaşevanê normal yanî temaşevan li me re dinêrin çi difikirin û temaşevanê hunermend çi difikirin. Belê. Tê heşê me re bi rastî taybetî ku zêde nebû. Yanî ez vegera min car da a çand û hunerê û hunermendiyê. Belê. Ji bo me wek xewnekê bû. Stranek jî min çêkiribû xewn yanî xeyalek bû xewnek bû. Ew stran min got bira hem ev stran gotin û muzîk a min e û hem jî albûm bi xwe jî derketina wê û çêkirina wê nizanim kesên belkî ne hunermend bin zêde li bala wan nakişînin lê bes kesê hunermend zanin çêkirina derxistina albûmekê zehmet e bi rastî. Zehmet e bi rastî jî. Yanî gavek tu davêjî ew gav tu nizanî dê çawa bi. Ji bo min xewnek bû ez viya bêjim. Ji got bira ew xewn pêk anî yanî. Aranjorê xwe me got bira navê jî xewn be. Na gelek baş e bi rastî jî. Wisa bû gelek navê din jî hebûn lê bû xewn. Belê pekî tiştek wer taybetî nîne. Rast e. Pekî nav berhemê de mesela her hemû stran ji bo mirov gelekî hêjan e lê her hunermendek ez bawer dikim yek du stran wisa dibê tam ev yanî wisa dilê mirov çik dike. Henigê tê an hemû jî wek hev in an yek stran du stran wisa. Stran hemû jî wek hev in. Min stranek ji bîr kir ji ber ku wê klîb jî bawer dikim derkeve. Strana ez bi xwe stranê klasîk pir hez dikim. Stranê gotinên kevn, gotinên otantîk, gotinên ez îstanek wisa min yanî ji xwe gelek jî min rexne dikin dibên berîvan û klasîk û otantîk. Strana Here Lêlê û Binevşa Robarî ez gelek hez dikim. Ez di navbera wa de yanî nizanim lê ez ji we her strana gelek hez dikim. Him li gorî yanî stila min in, dengê min in û gotinê wa jî xweş in. Cuda ne lê xweş in. Yek şoreşgeriyê yek jî. Evînî yê gelerî ye. Stranên wisa xweş in yanî. Baş e bi rastî jî. Em niha strana Xal Xal bawer bikim stranekî soranî. Tu bi xwe soranî zanî yan jî tu fêm dikî? Ji ber ku ew devoka wê jî pir zehmet e. Soranî ji min re zêde xerîb nayê û bala min jî pir dikişîne zimanê soranî. Dil dixwast meriv negotana soran, kurmancî a jî Amed, Badînan, Hewler, Silêmanî, Kurd û Kurdistan tenê me bigotana. Çi wisa bi vî rengî ziman jî wisa ne? Ez wisa difikirim, ez wisa difikirim yani Kurd û Kurdistan lê bes ez çima wisa dibêjim? Aliyê me em Kurdê ku ji aliyê Bakur tên Soranî ji me re pir xerîb tê, pir zehmet tê. Lê bes Swêd min yanî zêde hinek yanî gelekî jî fehm dikim zêde zehmetiyê wê zêde jî nakişînim. Li wir gelekî hene ji ber ku aliyê Başûr wir jiyan dikin gelek. Dikim hene di nav malbatê de jî hene Soran. Êdî hûn bûne malbat. Êdî em bûne malbat jî. Ew têkiliyê malbatî jî hene zêde xerîb nat yanî. Di albûmê demê pêş de jî belkî em behs bikin ez ê dewam bikim yanî. Ê baş e. Ew jî Ew jî rengekî û tiştekî gelekî baş e. Rengekî xweş e. Belê naxwe. Em ji strana Xalxaş te guhdar bikin direm berdewam bikin keremke. Stran jî Soranî te got mamosta Hesen Zîrek çawa ku min got yanî wî jî Deryayek strana li pişt xwe eştiye. Belê. Hêvîdar im hunermendê me ya aliyê Bakur bêtir jî stranê Soranî bêjin. Em wisa bibin yek yanî. Rast e. Em wan divê ew ew tengasiya min rakin êdî bi aliyê hunerê de cem bibin. Yanî aliyê hunerê de aliyê yanî çima Kurmancî, Soranî, Goranî, Loranî yanî Kurd in, Kurd in. Rast e. Em wisa. Kerem ke. Strana Soranî. Kerem ke. Siheta te xweş. Strana gelek zindî bû ji rastê jê em jî anî ser xwe yanî. Erê stranek xweş e. Folklorîk. Bêrîvan niha nekîm ser xebatên te berhema te hinekî axivî niha ji bo pêşerojê hinekî biaxivim Bêrîvan ji bo pêşerojê çi projeyên hene çi xebatên wê hene em hinekî dixwazin wan ji te guhdar bikin. Niha xebatên min ê muzîkê berdewam in. Belê. Hatina min Êdî navber tune ye. Êdî navber tune ye. Vegeriya yani Bêrîvan. Bi rastî êdî navber tune ye ez ê dewam bikim. Ev albûm ji xwe wayî bû du sal derketiye. Haziriya stranê nû dikim, haziriya albûmak nû dikim. Dilê min de wisa heye ku ez albûmekê ji stranên klasîk bes ê di natene gotin. Bi enstrûmanên nû, bi em bêjin îmkanên nû albûmek wisa çêbikim û haziriya klîbên nû tiştên nû hene. Belê baş e. Peki berhema nû tu yanî li ser vê stîlê difikirî an jî tu guhertin falan tu difikirî ê çi rengî çêbibe? Net dîrek ev sîtil belkî ne guhertin dê çê bibin bi rastî ez hîna tam nizanim lê bes hinek guhertin ez ê çê bikim hinekî bi rengekî bi rengekî din belkî bi rengekî muzîka yanî hinekî ne sîtilek wisa yanî bi tam bi vî rengî ez dixwazim her klasîk bêjim hinek enstrümanê cuda belkî tê de guhertin baş in carna guhertin çê bikim. Belê baş e. Her wiha dewam dikin yanî wekî te got êdî Navberê baş e yanî vî rengî mirov çiqas ser hev bixebite wê dê projeyên mirov xebatên mirov zêdetir dibin. Yanî ez bi xwe qasî cesî mere ez ê bikim ez yanî li Swêd dimînim normal kar jî dikim. Daxwazim ew ku Bi hezara hunermendê jin derkevin. Ne tenê ez û ne tenê tu, ne tenê Narîn û ne tenê Berîvan. Bi hezara hunermendê jin derkevin li çand û hunera xwe xwedî derkevin. Ji bo xwe bikin. Yanî baş ne baş tiştekî bikin. Belê rast e. Berîvan ji xeynî çand û hunerê tu kareke din jî dikî. Navberê me derbas kir lê hinekî dixwazim behsa wî bikim. Ji xeynî wî tu çi karî ve mijûlî? Wekû te navber ji bawer dikim ji ber vî karî te hinekî dayî muzîkê. Dema te muzîkê vî karî te girtî. Rast e ew dem ez xwe ne li muzîkê bûm zêde. Min karê ew rêhber öğretmen dibêjin navda psîkolog heye, psîkolojî heye. Ew kar min ser wî karî xwend çar sala li Unîversîta Stockholmê. Çend sal jî çend sal jî niha ez wî karî dikim di Ew jî karekî zehmetî ye. Di fîrmayek Swêdiya de. Bi rastî ew gelek wextê min digire yanî karê min zêde wextê min wek tenê huner nine yanî wek hunermendê ku tenê huner bana belkî pêşerojê de bû jî helbet aliyê em bêjin aborî jî gelekî bawayekî em Mirov xwe jiyan bide jiyan kirin. Mirov xwe bide jiyan kirin. Ji ber wê jî yanî ez mecbûr im wî karî jî dikim karê Swêdiya li cem Swêdiya. Peki nizam pirsek çawa çêbû bilê ew wexta tu wî karê nerê muzîk kîjan ji te re zehmettir tê? Hevdu jî zehmetiyê wê hene lê. Bawer dikim karê hunerê yanî daha zehmet e ji ber ku îmkan, îmkanê min yanî îmkanê hunermend, îmkanê têkiliyê min wisa zêde bi hunermendan re hîna jî yanî çênebûye. Ciyê ku ez lê dimînim li Stockholmê dimînim hunermendê Stockholmê gelek gelek hene lê bes belawela na. Yanî ez ez herim bernameyekê ez difikirim ez ê sazbendekî çawa li ku bibînim çawa hinekî zehmetî ew in yanî û zehmetiyê mesela stûdyoyê wer em bêjin nizanim belkî jî ez nas nakim ku meriv albûma hema her û derxîne ew îmkan jî tune ne ez albûmekê çêbikim gerê lazim ez ya herim bajarekî din ya jî diwerim mîr muzîk li cem yanî ciyek ez lê me îmkanên wer hêsan nenin yanî. Ji ber wê muzîk wele sê sala min lê da zehmet bû lê yanî aliyê teknîkî zehmet bû. Duyar de jî zehmet e û huner jî mesela ew karê te mirov dixwîne û tiştekî hîn dibe wisa dide. Ama huner avakirin e ji nû ve ew hinekî zehmet e. Ya hinekî jî belkî ji alîkî de baş ji alîkî de jî nizanim yanî di huner de ez bi xwe weke ku tenê me yanî saziyek me wer zêde girêdayî hev jî tune ye aliyê de jî hunermend ji xwe bi tenê ne yanî tu gere bi xwe xwe pêk bikî bes Ez wer zêde kesî ke em bêjin hûn alîkarî bike ya jî helbesta ya jî em bêjin alîkariya teknîkî bike di wî warî de ez hinekî bi tenê me yanê lê ez ne ku bi tenê me ez xwe îdare dikim Ez hinekî tu dûrî ji ber wisa? Lê ez hinekî dûr im erê. Ji ber wê jî ez dibêjim muzîk hinekî zehmettir e bi min yanê ji niha wisa tê. Îmkan û têkilî û teknîkî ew hinekî zehmet e. Lê karê dî ez her sibê diçim êvarê têm yanî ez hîn bûme. Belê bi rastî ji ber ku huner mirov ava dike. Rast e. Tiştekî nû avakirin gelekî zehmet e. Layiqî miletê me layiqî yanî gel avakirin zehmet e. Rast e. Tu tiştekî çêdikî tu têyî pêşberî gel layiqî gel be gerekî. Ew zehmet e yanî. Gelê me layiqî tiştê bi. Rûmet e. Belê. Niha klîba te dorê de heye, klîbek te here lê lê. Em bi hev re temaşe bikin, ji xwe temaşevanên li ser ekranê Med Muzîk temaşe kirine, lê dîsa jî bi bernama newa de em Bêrîvan klîba Bêrîvan Alî ya bi navê Here Lê Lê em bi hev re temaşe bikin. Belê temaşevanên hêja me bi hev re klîba Bêrîvan a Pere Lêlê temaşe kir. Bernama me demek kurt mayê lê dîsa berdewam dike. Em ê niha ji Bêrîvan bipirsin ka Bêrîvan ev klîba xweş li ku kişandî, bi kê kişandî? Û stran herî her stran Anatoliya Navînê jî nik stranek wisa devokayê jî wisa til tam li gor wê xwendî em nekî wê dixwazin biaxivin. Ev stran gotina muzîk ya mamoste Hesen Yildiz e. Belê. Eger vê bernameyê temaşe dike silavê xwe ji wî re jî dişînim. Bê destûra wî be jî me ev stran di albûmê de xwend lê ji aranjorê min re gotibû ez kêfxweş bûme. Ji baş e. Gotin û muzîk ya mamoste Hesen Yildiz e. Bawer dikim maliyê Maraşê Pazarcık Wadera ye. Klîp jî me li Stockholmê kişand. Derhêner Şoreşvan Sedîq Seda hatibû Stockholmê ji bo kişandina klîba. Têkilî jî min li gel danîbû pêşda ku rojek demek wî hebe aliyê Stockholmê de were min dixwazim klîp bikişînim. Ev klîp me li Stockholmê li cihekî wisa xirabe, gundekî şewitî. Xwezayek pir xweş xuya dike. Xwezayek wisa me got bira li gorî klîp bi. Belê. Me li wir kişand ev klîp. Belê devokê de jî tu wisa sankî tam tu got wan Hasan Yildiz çawa xwendibe te jî wê devokê xwendî ew hinekî balkêş tu ji xwe Amedê yî. Ez bi xwe rast ji Amedê im. Gelek kes ji xwe ji min dipirsin dibên tu ji Anatoliya Navîn î ya jî tu ji Meraşê yî. Belê. Ser vê stranê jî gelek kesan nivîsandibû. Ez kêfxweş im ku tu jî ji pazar ji çikê derketî an jî ji Maraşê hunermendek din jî derket. Belê. Ez jî dibêjim yanê lê min xwest ez ez naxwazim strana xiraw bikim gorî devoka wa an jî ji şîweyeke hatî gotin wa kesa gorî hestê xwe helbet meriv nikane wek wa bêje. Rast e. Lê ez heta ku karibim ez naxwazim xiraw bikim. Kesên strana xiraw dikin jî ez pir xemgîn dibim bi rastî. Lewma jî min xwest ez li gorî navbera wê yan navberoka wê xiraw nekim. Li gorî layîqî mamoste Hesen Yildiz ku bi hestê xwe nivîsandiye gotiye ez bêjim. Belkî heremî ye jî lê min ji wî 20. Saeta te xweş em dibêjin. Spas dikim. Niha hunermend Narîn te gelek pirs ji min kirin û te gelek stran jî bi min dan gotin. Ez dixwazim tu jî stranekê bêjî. Wele. Bernameyê de tu dibêjî nabêjî. Belê ez jî carna dibêjim lê. Yanî tu stranek nebêjî ez ji vir narim. Na. Ez ê bêjim, ez jî niha yekê bêjim, ez strana Tolhildan bêjim. Ê baş e. Di em dîsa berdewam bikin. Spas dikim ji bo pêşkêşkiya te jî wele. Na jî dora Narîta. Li ser van axên pîroşîn bo tavên dîrokê Bêhna keda dayîkan bilind dibe ji vê xakê Li ser van axên pîroşîn bo tavên dîrokê Bêhna keda dayîkan bilind dibe ji vê xakê Stran û helbestê me jîna me talan kirin Bi çîrokê derewîn heqîqet qetil kirin Stran û helbestê me jîna me talan kirin Bi çîrokê derewîn heqîqet qetil kirin. Zarokên Zerdeştî kal rabûn ji bo tolhildanê Çiya kirin evînge her der kirin agirge Zarokên Zerdeştî kal rabûn ji bo tolhildanê Çiya kirin evînge her der kirin agirge. Saet xweş. Gelek spas dikim. Daxwaziya te min stran xwendî yanî gelek Saet spas. xweş gelek spas dikim. Niha Bêrîvan hêdî hêdî em bi ber bi dawiya bernama xwe diçin lê herî dawiyê dixwazim dîsa jî ji ber ku tu demek dirêj e bi çand û hunerê ve mijûl dibî. Li gor te, li gor nêrînan te ji ber ku te demê berê de jî te gelek hunermend hem guhdar kirin hem tu nav xebatên saziya de mayî. Li gor te niha çand û hunera kurdî mesela tu rewşek çawa de dibînî? Hem di aliyê muzîkê de hem di aliyê gotina de hem aliyê hunermendên nû de yanî sekna wan li nav vê şoreşê de yanî em rola xwe dilîzin an na wek hunermend. Li wê de tu çi difikirî? Li gorî min li gorî demên berê helbet pêşketinên hene, pêşketinên mezin hene di çand û hunera kurdî de. Belê. Gelek gelek hunermend derketine bi rastî gelek kes hene ku nebîstine jî ez hêdî yanî nas dikim dibînim. Çand û hunera kurd demên baş daye lê yanî dil dixwaze hîna jî baştir bo ji ber ev sê salê dawiyê bêtir belkî belkî wisa hatiye xwastin giranî alî yanî du aliya tên meşandin aliyekî stranê klasîk gelerî û aliyê din jî aliyê stranê şoreşgerî. Bi hev re tê meşandin. Bi destpêka şoreşê û hetanê niha gelek hunermend derketin û stranên gelek bi qedr û qîmet. Helbet em mecbûr in li ser şehîdê xwe bêjin, em mecbûr in wa bînin ziman, em mecbûr in wa bînin bîra xwe. Di asteyek baş de yê lê yanî têkiliyên hunermenda an jî em bêjin yekîtiya hunermenda hinekî kêm e. Yanî her hunermendek li kêrê yekî li kêrê zêde organîzek wisa bi Ew tune ye yanî organîze Têkiliyê me pir kêm in duyarê de. Têkiliyê me bi hev re pir kêm in yanî mirov dikane em çiqas werin ber hev çiqas em êş û elem û derdê xwe derd û êş û elemê hunermenda hêna jê mesela Kurdistanê jî mezintir e. Em bînin ziman em ê yekitiya xwe jî xurt bikin em ê bêhtir têkevin nava em bêjin civakê de jî civakê de jî bêhtir em ê bikanibin Derd û êş û elema gelê xwe bînin ziman. Karê hunermenda ew e yanî. Ez vengê pirsgirêkê me gelek em nikarin pirsgirêk xwe çareser bikin heta xwe em berê xwe bidin gel. Bi rastî yanî ew jî hene yanî ne ku yanî em bêjin çawa bêjim bêîmkanî bêîmkanetiyê me hene yanî stûdyoyê me û em bêjin yekîtiya me û tiştê me wisa teknîkînkî kêm in. Ji ber wê jî em belkî Tam bersiva demê nadin aliyê û helbet em miletekî bê welat in yanê ancax di hunermendê me di vî warî de ancax wiha karibin lê em bêtir stranê xwe yê klasîk stranê xwe yê ki hatine dijmin di demê xwe de guhartine bêtir xwedî derkevin û bêtir hunermend derkevin û bêhtir hunermendê jin derkevin. Bêhtir hunermendê jin derkevin pêş. Em jî tevlî nêrînan te dibin. Wexta ku jin tevlî bernaman dibin ji hemû mêvanê min yani gelek kêfxweş jî bira şaş fehm nekin. Lê hek wexta hunermendên jin ber ku pir kêm in rastî jî yê ku hene jî wekî te gotî hinekî di aliyê derfeta de wekî welat hinekî ji hev dûr dûr in. Di wê de hinekî tengasî çê dibin lê wexta ku jin tevlî dibin ez hê du cara bêtir kêfxweş im. Hevalê wê bila şaş fêm nekin. Em bi hemiya kêfxweş in. Yani ew hene ew zêde ne hinekî jin bira derkevin hene. Rast e wisa jî rastî jî. Em gelek kêfxweş bûn bi hatina te bi rastî jî gelek spas dikin xebatên te de serkeftin dixwazin. Ku te îro mêvanê me yî. Herî peyamek te yê dawî hebe ke eger ji bo temaşevanan an gotinek te yê dawî em bigirin dû re em ê bi strana te berdawî bikin. Ez gelek gelek spas dikim ji bo ku ew Derfet da min, ez kirim mêvanê bernama xwe, çax û demê xwe we bi min re derbas kir. Gelek spasiya hemû kedkar û xebatkarên pêş ekran û paş ekranê dikim. Erê, xebatkar me yê paş ekranê bi rastî jî keda we gelek e. Spasiya Med Müzik dikim. Kesek wan nabîne lê bi rastî kar û xebatê herî mezin ew dikin. Belê. Spasiya we dikim. Bi hêviya stranên xweş, bi hêviya berhemên nû, bi hêviya Berdewamkirina çand û hunerê bi hêviya dilekî xweş berê her tiştî. Em gelek spas dikin. Ez ê xatirê xwe bixwazim zor me bi strana te awaz berdawî bikim bernama xwe. Baş ew stran jî strana ser Şehîd Serhat gotin muzîk ya min e. Belê. Belê temaşevanên hêja bi vî rengê em hatin dawiya bernama xwe. Hûn karin roja şemiyê dubare bernama me saet Heştê êvarê li gor Ewropa, nehê êvarê li gor Amedê hûn karin temaşe bikin. Heta hefteke din li xwe baş nere em dibêjin dem baş. Hûn û Bêrîvan bi strana awaz bi hev re ne. Kerem kê Bêrîvan. Spas. Helbesta.